Amadekariyên herî dawî ji bo vekirina dibistanan li bajarê Hesekê bi çi awayî ye? Niha heta niha çi kar hatine kirin? Zehmetî çi nin? Pêwîstiya dibistana bi çi heyî bêtir da ku dibistan amade be, hazir be û deriyê xwe ji xwendekaran re veke? Kerem bike. Belê Aras, dema te û tevayî bînerên Rojava TV baş be. Rastî wek te anî ser ziman, ev bû du hefte ye ji aliyên mamosteyên bajarê Hesekê ve dewam tê kirin. Yanî ev mamoste ev bû du hefte berê xwe didin dibistanên xwe yên ku tê de perwerde didin û her wiha sala xwe nû yê perwerdeyê hazirtiya wê dikin. Rastî jî ez niha yek ji dibistanên ku li bajarê Hesekê Ez li wê derê me, bi taybet li vê derê jî gelek hazirtî hatine kirin. Wek tê zanîn ev bû demeke yanî di hemaya çend roj in, çend hefte ne yanî nêzî derdora du hefte ne mamoste rojane berê xwe didin dibistana da ku pêşwaziya sala nû ya xwendinê bikin. Di hemû milan de hazirtî tên kirin çi milê xizmetguzarî be, çi milê perwerdeyê be. Bi taybet yanî. Li bajarê Hesekê gelek dibistan hene, li hemû taxên bajarê Hesekê gelek dibistan yanî tê de hene. Di hemû dibistanan de jî mamoste berê xwe didin lê vê salê ji salên dîtir cuda ne. Ji ber vê salê ne tenê mamosteyên ango wek tê zanîn mamosteyên berê yên Rêveberiya Xweser ku berê xwe didan vê derê tên dibistanan. Li kêlekê jî mamosteyên ku berê di hikûmeta Sûriyeyê de Xwendekaran perwerde dikirin piştî ev entegreya ku pêk hatiye di encama peymana 29 Çileyê ve ku navbera Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha hikûmeta demkî a Sûriyê ve him mamosteya rêveberiyên xweser him mamosteya hikûmeta Sûriyê ve bi hev re berê xwe din dibistana da ku pêşwaziya sala nû ya xwendinê bike. Rastî gelek hazirtî tên kirin ji milê xizmetguzarî de bigire heya Yên dîtir aliyên dîtir him milê perwerdeyê him ev sala bê yê perwerdeyê wê bi çi awayî be, wê xwendekarên ku nû berê xwe bidin dibistana bi çi awayî perwerdeyekî xweş û her wiha perwerdeyekî rast bê dayîn ji bo van xwendekaran. Ev dibistana ku ez niha lê me yek ji dibistanên seretayî ya bajarê Hesekê ye û her wiha Tê çaverêkirin ku wê hejmara xwendekaran vê salê ji salên dîtir cudatir be, wê gelek xwendekar, bi sedan xwendekar hejmara wan zêde bibe û berê xwe bidin dibistana, bi taybet piştî ev entegraya ku pêk hatiye. Wek tê zanîn ew salên borî gelek mamoste, gelek xwendekaran berê xwe didin dibistanên ku ne li taxa wan, dibistanên dîtir ango dibistanên taybet, li vê salê ev tişt wê were rakirin, wê hemû xwendekar ango mamosteyên ku li taxa xwe jiyan dikin li taxa xwe ne, wê berê xwe bidin dibistanên destnîşankirî ku di taxa wan de, ew jî dibe yanî hêsankirina perwerdeyê, hêsankirina çûn û hatinê û sivikkirina barê xwendinê ji bo xwendekaran him ji bo mamosteyan. Niha li vê derê mamosteyê Germine rêveberiya vê dibistanê ye. Em ê ji wê hîn hûrguliyên zêdetir nas bikin. Hazirtiya wan bi çawa ye? Di van du hefteyan de bi çawayî hazirtî kirine? Dema te baş be mamoste, tu çawa nî? Ser çavan gelkî bi xêrê hatim, bi xêr hatim. Gelek spas dikim. Em destpêkê navê te em te nas bikin. Navê me Renda Hisên, rêveberiya dibistana Seyfudewle ya Seretahî. Ser çava mamoste. Belê mamoste wek tê zanîn jî tu jî yek ji rêveberiya dibistana li vê derê ye. Bi taybet ev bû du hefte hûn tên vê dibistanan hûn amadekariyên cûr be cûr dikin da ku pêşwaziya sala nû ya xwendinê bikin. Di van du hefteyan de we çi kir? We kija milan de herî zêde hazirtî kir? Tu dikarî ji me re bêjî? Bi xwe teqrîben wek te got jî zêdî deh rojan Rojane em dewam dikin, em tên dibistana xwe. Me vekiriye wek tensîq jî di navbera me û rêveberiyê ê nizam de. Em bi hev re alîkar in. Me dibistan vekirin û me dest bi şûştin û paqijkirina dibistanê me bi hev re kir û wek bê em xwe amade dikin heya bi xêr yekê meha niha ji bona wek bê em bên pêşwaziya xwendekarê xwe ya şagirtê xwe em bikin. Belê mamoste rast e keda we sax be quwet be ji we re. Mamoste wek tê zanîn yanî me gelek dibistanan jî em geriyan û me dît gelek mamosteyên dan xuyakirin ku ew sal yanî hazirtiyên wê wê gelek bin ji ber hejmara xwendekaran wê zêde be him hejmara mamosteyan li kêlekê wê zêde be. Yanî ne tenê mamosteyên rêveberiya xweser wê berê xwe bidin dibistanên vê rengî him li kêlekê mamosteyên ku berê li gel hikûmeta Sûriyê. Kar dikirin ango perwerde didan wê berê xwe bidin dibistana. Vê rengê hazirtiya wê sala nû bi zêdebûna hejmara xwendekaran û zêdebûna hejmara mamosteyan bi çi awayî ye? Bi xwe em li demên borî, li demên par yan ê borî ye gelekî zehmetî û astengî didîtin ke xwendekarê me be yan şagirtê me be. Ji ber ge her hin ji wan diçûn dibistanên din yên taybet bû. Ser wan gelekî dikelifî jî û hin jî çûn ê hikûmetê hin jî ê di nav me de bûn. Lê ez dibê qey teqrîben hema em ê bêjin ew dema ku par çû hejmarek baş tevlî me bûn. Lê îsal em bi hêvî bin wek xwendekarê me bin yan şagirtê me bin bi tevahî giş wê bên wek bê dibistanê xwe û bi kêfxweşî û bi serkeftî bin inşallah. Belê em jî vê rengî hêvî dikin. Mamoste bi taybet di van deman de herî zêde pêdiviya van dibistanan, pêdiviya we bi xwe, her wiha pêdiviya şagirtan bi çi heye? Yanî çi kêmbûn di milê xizmetguzarî him milên dîtir yên di dibistanan de heye? Lê me lê niha anaka wek bê me haziriya her tiştî dibistana kiriye. Tiştên kêm in, kêmansiyê wê hebin me giş bi kar anî û me çêkirine me ji bo vê hayê ji bo vê wayê jî em hatin yanî me Ez bê qey gelek tişt me bi kar anîn lê hîn pêvediviyê min gelek tiştin hene li demên pêş em ê bi cî bînin inşallah yanî. Weke çi niha pêdiviyên we bi taybet bi çi heye dema pêş yanî? Gelek tiştin hene lê demên pêş em ê bi kar bînin inşallah yanî.